Xwedê bazar teqrîben ne kêm e hema rawestiyay hereke hema ne maye yekcar ji ber hindê ku ve du heyve hikmeta Bexda ratib nefirê kirîne hema şelela ketiye sîkê û hemî rawestiyayne yanî yê xwe îcara wî çenda kêm jî bîtin ji derheq nayê te der û naderêxît. Xelk tiştê zarurî ve ya mehtil e, erzaqê û tiştê dî ev e esasî ne û muhîm in. Ev tiştê me yê dî bê wa jî diqetiyê yanî kemaliyat in. Îhtîmal e ma xelk bê wa jî diqetînîtin. Vêca xelk yê dî ve yê mehtil e ema car rexbet kirîn û firotin ser vê nîne. Bele. Bele. Tu vê rewşê çawa dibînî? Yanî dora bi tirsî çi kîş li anîne? Meselen yanî hin cara hikûmeta herêmê hin cara hikûmeta Iraqê dibêjin meselen ev e sebebe ku mûçe nehatiye. Xwedê ekîd sebebê hikûmeta Bexda ye. Ratibê hemî mihafiza firê diket yê di vîrê firê naketin. Û me'el ilm îhtîmal heke tu seh key ev mihafizê şîmalî pitir dahatî û tişta jî didene wana. Bes her ew li ber nayên.